Başla. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi bicahi Muhammed biki, menêzîkê pêxemberê me bikî. İlahi çiqa ku guneh me kirin, bi xelqê bidî tu ji bîra kirin. Melaîket û cümle e'dayê me, ji bîra bikin eyb û hem arê me. Gelek em îbadê wefasız hene, belê çav li gufran û rehma te ne. İlahi îmana me hadir heye, belê aqîbet ne bi destê me ye. Tu aqîbeta me bi xeyrê bikî, me derbasî sefa Muhammed bikî. Tu şeytan ji me dûr bikî der ecel, bide destê rastê kitaba emel. Go mehcûb nebin em di yewmil qiyam, herin ba Muhammed aleyhi selam. Go bê me hîsabê hîlak ya min e, cihê esfel safilîn ê min e. Go bê ra te tê ef û rehm û kerem, li dû re em namînînî terd û elem. Bi fedla Xwedayê go pir xweş dibin, bi îhsan û rehma wî dil xweş dibin. İlahê eger cahilî bû me kir, eger nefs û şeytan bi zora me bir. Weya me bi qestî û bi keyfî me kir, belê ne ji bo eksiya te me kir. Eman me ji bo wan tewbeye tewbeye, yeqînî bi meznantiya te heye. Bi vî husn û zanna bi te em dikin, li ber deriyê rehma te zarîn dikin. Ji deriyê te pê ve em herin ku, ji xeyrî te Xweda qed nîne çî ku. Efûkî min û mumîn û hadira, ciyê cehnema me bide kafira. Gunahê mezin me kirin 10,000, gunahê biçûk êdî nayê jimar. Bi can û bi dil hêvîdarê te ne, dexîlê Muhammed hebîbê te ne. Nehêlî ku dijmin bi me xweş bibin, ji me razî be ew ku roj reş bibin. Dizarim ku kêmî ebîdê te me, bi husnul yeqîn ez dexîlê te me. Elîlim dizarim sekim ber derî, bi rehma xwe efwî bide heyderî. Salatê mükemmel didim berdewam, li ruhê Muhammed aleyhi selam. Li al û li ashab û etba'ê wan, xîtamul kelamê bide me îman. İlahê bi heqqê kelamê qedîm, nivîsar xelas kî ji narê cehîm. Xwedê ji te razî be Mele Yusuf. Her hebe inşallah.